بچم دبی هوندا بو تشکیم کت هوندا بو گا دبی هوندا بو الوی جی خدا دجامدن باوی موی برای می بچوک به دست خشوشته. 15 دهات آلبید بر وی دیواری تساکنی هم السرة جي بياد بون أخد قوم خدا بيت حوشي تشتي بيرام از بيجم يعني امزار روبون اي تيكتا ناف جي ما ام كينغرا كتا اي ما تيكرا حميزه خو انسان كي وربو يعني وقت زاري خوش مره حز ذكر از سردار اکنجی پاریزر کازم اکنجی آپیم بو از برازیویمه اجی پاریزرم پاریزرتیا خو بردوام منها آپیم پاریزر کازم اکنجی 1960 ده لروحای نافچه و ویران شهر جنازی ها دنیه مالبات وی مالبات ده عشیره ده پیشنگ بو جد دایکانه او جدایکا مزن ها دنیه دور ده هر دبستانی لو ایران شهری دخوینه و ایران شهری لیسه جی لو ایران شهری دخوینه دمه که هر انتابه دخوینه لیسه انتابه دور هفته و حیشتا ده هفته و هفت یاجی هفته و حیشت تام هنزانم ده هر دچ زانینگه ها دیجله لورا eğitim enstitüsü دخوینه وراجی مزون ده برانشا ماتماتیک دخوینه شون ده تاین آوی در ناکه و اصلا اوج ماموستتیه گله که حز دکه دغاز به ماموسته سرلیدان آوی به برسیف دمینه جبر دبین دمکی نامزتی ده دقایه ویا جر دکن حنجت جبر ویا تاین آوی در ناکه و دور اوجار دکه و سناوی
زانینگەها ئانقەرە حقوق قەزەنج دکە دوورا دە دخوینە ورا مەزون دەبێ حیشتێ و یەکی حیشتێ و پێنجە 1985 دە مەزون دەبێ مەزون دەبێ شوندە ستاژە پارێزەرتیە دەکە دەمەکن نویزگە هێڤە دەکە لە وێران شارێ دەبە پارێزەر دوورە جار دەکەوە سناوێ ji bo dozgeriyê serî lê dide dozgeriya wî qebûl dibe 1980 de dibe dozger 88 an jî 89 dibe dozger di 1980 de di zewicin jî di zewaja wî de sê zarokê wî heyî niha dibe dozger şûn de jî tayîna wî ji Şirnak Silopî derdikeve 3 sala li wira kar dike dozgertiye dike tabii duê dönemê dozgertiye dike demek li Türkiye şerrekî navxweyî heye yek bi yek bi şerre bi bûyera re dibe rûbirû dimîne gelek tişta dibîne demek giran siyasi aliye siyasî atmosfere giran heye di wî şeklî di wî şert û mercê de dozgertiye dike nodû yekê de tayîna wî derdikeve Sîwasê ji Silopî diçi Sîwasê nodû du diya de di her Sîwasê dora salekê li wira jî dozgeriyê dike îstîfa dike naxwaz dozgeriyê bike dixwaze parêzertiyê bike li wêran şarê bike ji Kurdistanê hez dike welat parêz jî rewşenbîr jî dixwaz nav gelê xwe de bi xizmeta gelê xwe bike kesayetek wî wa heye mirova hez dike yani zengîn xizan dewlemend xizan ferq nake tu judatiye nax nav mirova her kesî re wek hev nerîna wî ya mirova ji her kesî re wek hev e meriyakî were ye vî şeklî jiyanek wî ya vî şeklî heye heta wexta diçe Ankara'ya îstîfa dike jêr dibin yani tu dozgerekî gelek baş tu çawa îstîfa dike pêştevekiriyê tu kanî hîn di maqamê yargiyê de hîn karê girîng bike ew tercih nake yani konfora em bê dozgertiyê bürokrasiya yargiya Tirkiye tercih nake dixwaze werwêran şerê parêzertiyê bike di nav gelê xwe de be تجاری haksızlığı kabul nake, beadaletiye kabul nake. Yani aliye maf, hak, adalet. Kesayeta uya vi şekli fikru rahmani vici tesir dike. Fikru rahmani vici gori kesayeta vi şekil digirin. Vi şekli de fikru rahmani xuda jî beri her tiştî ji mirova hez dike. Mirov hez kire, humaniste, gelekî humaniste. Tabii em bi rojilata navîn de Kurda mêze dike Kurd bê mafe li çar perçe jî statiya Kurda tuneyî va tiştana jî dibîne hêlkê kesayetek wî bêadaletiyê qebûl nake hêlkê rewşenbîr e va tiştana gişî tabî dibîne ji ber vîya welatparêz e hem rewşenbîr e hem welatparêz kesayeta were ye fikru rahmanê were ye li Tirkiye jî dixwaze çîk be Kurd bi mafê xwe bê qebûlkirin ji aliyê sîstema rejîma Tirkiye de bê qebûlkirin înkara îmha dewletê siyaseta wî ya sed sal tê meşandin ew jî vîya napejirîne napejirîne vîya ji ber ji bürokrasiyê tê dozger e par dike yani bi bürokrasiyê bi kinga dema wêran şerê de jî di rayedarê dewletê re jî par dike ve naşêre fikru rahmanê xwe bi awayekî eşkere dibe wî şeklî difikire dipeyivî jî ji aliyê kesayeta wî gel jî gelek tê hezkirin gelek jî hez dike tê naskirin tê hezkirin li wêran şerê jî ji malbatek pêştir tê malbatek kurmancî dibên malbatê mezin ji malbatek wertê malbatek feodal e malbata wî ama tabii ew nakeve têkiliyê feodalî de yani têkiliyê feodalî tê jî qebûl nake
yani em bê Kurdê modern jiyanek wakîno diparêz nerînayê wereyî nod û çara de wexta têkuştin wek me got atmosfera giran li Tirkiye heye tabi şerrekî giran li welat heye di wî şert û mercî de dep şare milletvekiliye wan ji meclisê tên avîtin di duyê adara 1994 tên avîtin şûn de 27 adarê jî 1994 hilbijartinê şaredariyê heye ji bo wêran şerê navê wî jî derbas dibe işte ji ber gel jê hez dike kanî pêşengtiyê legal siyaseta demokratîk bike ji ber wîya navê wî gelek derbas dibe ew jî işte bibin nebe navkokiyekê de dimîne dûr dep ji ber zext û zora li ser partiyê ji hilbijartinê vedikşe nake wê hilbijartinê vedikşe şûn de heftê Nîsanê 1994 li wêran şarê li pêş lokala mamosta em dibe wê çaxê lokala mamosta memûrê xwendewan e işte karê wan tune bi her lûra rûdine derek wereyê ew hevalê Fexrî înan li ereba xwe de ne dike bi rê kevin erebek spî torosek spî ji nişkavetê hember wan li kêleka wî disekine û bi sîlehê giran êriş dike ew bi xwe li ciyê cî de şehîd dikeve hevalê Fexrî înan radikin nexweşxanê ew jî seriya nexweşxanê şehîd dikeve وقتا او تê kuştin ez jî 16 salî me ez diherim lîsê ez jî tabî parêzertiya wî dibînim kesayeta wî dibînim wek ji me re dibim meryekî mînak yani mere mînak ji xwe re bigirim mere işte parêzer Kazimekîn jî bigire meryekî wereyê tabî ez wîya dibînim ez bi xwe jî dixwazim ez dê me jî bixwînim ez jî bibim parêzer wer diçûm nivîzgeha wî işte karê nivîzgehê me dikir riya hat kuştin jî ez ji dibistanê derketibûm ez ji hewşa malê derketim me got ez herim nivîzgehê em derî de li hev qelibîn em derî de li hev qelibîn ji mir guher nivîzgehê min jî guherê ez diherim wira zaten cara dawiyê me li wira dîm wekî aherî dawiyê me wî li wira dî yani kesayeta wî ji gelek merî re dibe mînak ji ber xwendebûna wî malbatê de dûre gelek xwendewan çê dibin doktor mamoste dermankar gelek xwarziyê wî biraziyê wî dixwînin yani mînakek aliyê wî ha wî aliyê xwendebûnê jî baş e ew bi xwe jî ji xwendebûnê hez dike zanebûnê hez dike wereyî kesayetek wî ya wa heye ez jî dûre bûm parêzer şûn de min dosya wî mêze kir dosya mêze kir tiştê min dosyê de dî roja tê kuştin tenê emniyet dozgeriya wêran şarê tutanak mutanaxa digire karê formalîte dikin dûre tiştekî pir yani hani bi awakî cidî li ser nasekin bi şeklekî cidî li ser dosyê nesekinî min wiya dî mesela riya tê kuştin va ereba spiya toros ber vî Rihayê diherin kanî bûn telefonê Rihayê bikira seriya Rihayê du qereqol heye îl jandarma alay komutanlığı heye li van jî nagerin yani dosyê de li van geriya ya ji gotî erebek hatê êrîşkirî du kes hatî kuştin viya nakin dosyê de viya xuya nake yani dûr dosyê me mêze kir 21 qowan tê dîtin yani bi awayekî profesyonel tên kuştin bu şeklî tên kuştin tên kuştin şûn de erebe ber vî riya Rihayê dihere va ereba bû yer dîne hene şahîd hene dûr herkes li wir kom dibe
او بخلورا zaten هندر عربي ده از بخوجي وقت اولای بو چومرا مهندر عربي ده دي işte روزنامه avit bun servi وی شکلی مدی عربا ایریج دک بر bir روحای ده ama lebeli emniyet teneti tutana خود دگره کار روتین formalite tinici به وی شکلی در باز ده tabi اولی مالبات ام گش شوق دبن yani جبو چتی کشتن مریاکی ته حس کرن مریاکی باش بل گیرکی ناک yani مریاکی ورایه چوب مزن ایوی ناز دکه herkes جوی حس دکه رضا گل لهم بروی هیه دور تشتی هم فهم دکن پارێزەرتی جوی dönemi گرانه لولات جبر وی گرانی پارێزەر em bê nawazin têkevin dozê siyasî ew kînga malbat tên ji bo têkev dozê siyasî dikeve dozê siyasî jî fikr û ramanê xwe yê siyasî jî dibe dipeyîve eşkere dipeyîve yani tiştê em fehm dikin kanı legal siyaseta demokratîk de pêşengtiyê bike ji gel re bibe pêşeng ji bo nebe pêşeng tê kuştin tê şehîd kirin em ez îro viya vî şeklî dipejirînim yani sedema kuştinayî viyayê tabi wê demê dewlet jî nawaze legal demokratîk siyaset li kîtle li girsê bela bibe dixwazin qels bi teng bi zêde tabanî nebîne politika guertiyê meşandin li Tirkiye ew jî tabi ji ber va tiştana dibe hedef dibe hedef wê dönemê li wêran şerê wekî dijî kuştin hene welat Parîs tên kuştin ên tên revandin ê tên kuştin atmosferek wê dönemê de tê kuştin دور سر کشتنا وی کینگاتی کشتن دوزگر حاکم ویران شهری عدلیه ویران شهری تکیلی وان جی گرمه تابی پارێزەر کازم اکنجی جی باش ناز دکن جی حز جی دکن دوزگر بوی رخابتیه گلک لسر دوسیه دسکنه تایبت او دوزگرات پر سر دوسیه دسکنه ama جکی در نویسا دشینه گبه برسیفتی işte emlê kolîn dikin, emlê mêze dikin, em vir dikin, bersîvê wakî notê. Du re wa dozgera ji tayîna wî radibe şûn de dozgerê du re tên li dosyê mêze dikin, ew jî êdî wek formalîte li dosyê mêze dikin. Dosye ji bo ji ber dem bê girtin jêr dibên daîmî arama kararı. Biryarek wa didin yani dibên tu agahî têkev destê we ji mer bişînin êdî tu lêkolîn zaten nabe. Dosye vî şeklî دور اج بوم پارێزەری malbatê me çî kir 2000 nehade hinek agahiya ket destê me 2012 de jar ji ber hinek agahiya me got bira soruşturma hevkî berfireh bibe ji aliyê jî temeyê aliyê rayedarê jî temê Abdülkadir Ayhan çubu Avrupa hinek itirafê wî hebû Ayhan Şarqin ew jî jî temê de xebitî bû itirafê wî hebû me got bira dosya vî şeklî fire bibe dosya ji serdozgeriya wêran şerê çû Amedê ji wira car vegeriya di nav wan de çû hat velhasil tiştekî hêja bi dest neket dûre 2014 de dosya ji ber demek 20 sal derbas bibe dosya tê girtin ji ber wî aliyê hukukî teknîka hukuk hat girtin 2014 de hat girtin şûn de çûn dadgeha anayasa me got hatî ku ji ber kuştina wî sedemê wî me nîqaş kir wan jî 2019 de ez neşaş bim ji aliyê usulî dosya red kirin şûn de me dosya şand dadgeha mafê mirovan a Avrupa
Niha dosya lurayı 3 sal nêzîkî 3 salay lurayı dosyayên lura vekiriye çi bibe em bende biryara urayî yani malbat derdê malbatê jî tabii ne tazminat bû vir devê de yani tespît bibe kujer tespît bibe ji ber çavatiyê kuştin tespît bibe siyaseta dewletê salê nodî çawa hatî meşandin wana tespît bibe malbat jî wiya dixwastin ji ber wiya em dosyê de dixebitin dosyê vî şiklî bû yani niha salê nodî de em bên dewlet gelek bê tehamül bû yani aliyê kurdîtiyê yani nikane kurmancî em bê bipeyve wiya jî tehamüla wî tune bû dewlet wê dönemê di wê çikê de bû herhalde digot ez çiqa zext û zorê bikim gelê işte ew ê şûnde paş ew ê şûnde paş gav bavê ew ê were çizgiya ez dixwazim ew ê qala mafê xwe neke ew ê berxwedanê neke di wê ez rayedarî dewletê ez difikirim di wê psikolojiyê de bûn ji ber wiya wa zextek zêde hebû tabii ji ber wiya gelek faîlî meçhûl cinayet hebû ji aliyê Hizbullah jî hebû li Wêran şerê çiqastin hebû jî ji aliyê Hizbullah li Diyarbekirê li Batmanê Sîlwanê gelek wê dönemê welatparêz bi destê vana jî hat qetil kirin kuştin dönemek wê dönemê de Wêran şer jî para xwe girt em werin ser Wêran şerê Wêran şerê jî Faiq Kew jî wekî di hinekî welatparêz hebûn du apê min Kazim Ekincî Mustafa Suman hat kuştin du wî Naif Umaz ji mala xwe ji aliyê Qoriciye hat revandin dû re laşê wî li çemê Firatî hat dîtin Wêran şerê jî para xwe girt ji va ji atmosfera wê dönemê ez werbêjim yani îro ez viya bêjim îro difikirim ji bo çi bê parêzer Kazim Ekincî gelek merî salê nodî de hat kuştin bi hezara merî hat kuştin tam hejmar çî îro ne zelal ne diyarî jî belkî wê dönemê Kurd hevkî di pirsgirêka Kurd de Kurd yani mafê xwe dixwastin em di rojhilata navîn de bê statû bû ji ber vana tabii dewlet jî siyasetek wiya nod salî hebû dihat meşandin dewlet nedixwast em bi taybet jî legal demokratîk siyaset di nav gel de taban bibîne îro va kesayana va kesê rewşenbîr welatparêz kanin pêşengtiyê bikin çiqa însanê mirovê wakîno pêşengtiyê bikin va siyaseta hîn xurt dibe ez tiştê îro difikirin ji ber wiya hatin kuştin ha bersîva kuştina şehîdê me na kanin çi bêjin yani segna mere lazim çawa biş segna mere li doza ji bo çahatiyê kuştin xwedî derkeve segna herî rast ew wiya be çawa ji derve de hat hezkirin hundirê malbatê de jî gelek de hat hezkirin pir germ bû meryakî pir germ bû em xwarziyê wî biraziyê wî na hebûn em gelek bûn ji me gişa hez dikir cudatî nedixist nav me di perwerda me re pirser perwerda me disekinî dixwast em aliyê perwerdê wî derbas bikin em hîn bi serkeftinî bin aliyê perwerdê
عالیه زانینگه ام هر ترکیه زانینگه هیم باش بخوینن کسایت گویا واه هبو یعنی از زر رو بوم تشتی تی بیرامه از بیجم یعنی ام زر رو بون ایو تی کتا ناف جیه ما ام کنگرا کتا ایو ما تیک رح میزا خو انسان کی ور بو یعنی وقت زاری خوش مره حز دکر از کان بیا بیجم و پرتوکی ریزا سیاده پرتوکی وینایه جبو از وی ببیر بینم جبیر نکم ده پرتوک خانه مدهی جمر عالی مانوی گلک برومت کینگ از و پرتوکانا ببینم پاری زرتیاوی شخصی تی بیرامه